ئێستادا لە حەسەکە پێشانگەیەکی شێوەکاری کە چەندین کاری هونەری و چەندین بەرهەمی چوار شێوەکاری لە خۆگرتووە لە ئێستادا کراوەتەوە، بێگومان بە ئامادەبوونی ژمارەیەکی زۆر لە با بڵێین بینەرانی ئەو پێشانگا شێوەکاریانە و هەروەها هونەرمەندانی شێوەکار بە تایبەتی و هونەرمەندان بەگشتی کە ئامادەبوون لە کردنەوەی ئەو پێشانگایە کە بەرهەمی چوار لە شێوەکاران بووە. Di bin navê Serboriyên Hunerî çar şêwekarên xelkên bajarê Hesekê pêşengeheke şêwekariyê li navenda Mihemed Şêxo ya Çand û Hunerê li bajarê Qamişlo li dar xistin. Kolos Silêman yek ji wan şêwekarên yên ku di vê pêşengehê de beşdar bûbû, dibêje, Me dixwest tiştnî xweşik û bedew pêşkêş bikin di van şert û mercên zehmet de. Bi heft kara me muşareka bi me'redê kiriye bi hevalê xwe re. Wek me bi hevdu re em rûniştin me got eno tiştê bedew di van zirûfa de em karin bi cî bînin û bi alîkariya hey'ê me me ev karê han qediman. Karê me wek min got heft kar in. Xama risas, qelema risasê, xama ekirlîkê û tiştê min dixwest ez bêjim ew ez xuya bikim di vî karê han de eno rixmê van zirûfê zehmet tiştin hen bedew xweşik hen mero karê biqedimîne û xelk biarifin ser ê li vê de kar dikin vî karê fenî mewcûd in hîn û hîn dişixulin û kar dikin. Hizkiriyên şêwekariyê Yên ku serdana vê pêşengehê dikirin, bi bilindayî dinirxandin ew xweşikbûn û bedewiya tableyên yên ku dihatin pêşkêşkirin di vê pêşengehê de. Me serdana pêşengehê kir, bi rastî ev pêşengeha han di xîlala dîtina me de lewhatên gelekî mueber û xweşik û bedew me dîtin, tebîrekî waqiî û serîh ji muanate re û ji hela îctîmaî re waqi'ê em tê de jiyan dikin. Bi rastî Me'red el-Fen el-Teşkîlî beşek ji beşê theqafetê ye. Yanî ew jî beşekî bi resen ji beşê hunerê ye. Yanî çawa em bê meselen sînema û em çawa em bêjin pirtûk meselen û em çawa dibêjin muzîk meselen ruknekî esasê ji theqafetê ye. Ev Me'red Fen el-Teşkîlî ew jî beşek ji beşê theqafetê ye û muhimmayê gelkî gelkî baş e. Di civakê de. Hêjaya gotinê ku ev pêşingeh bi serpereştiya Desteya Çandê ya Herêma Cezîrê ye û pêşingeh wê sê roja berdewam bike.